Nûnerê taybet yê Amerîka yê karûbarên Sûriye û Iraqê Tom Barrack li ser tevlîbûna Hêzên Sûriya Demokratîk nava saziyên dewleta Sûriyê axivî. Tom Barrack ragihand ku li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê zimanê Kurdî dê di perwerdeyê de were qebûlkirin. Her wiha Barrack diyar kir ku Mazlûm Ebdî û Îlham Ehmed dê di hikûmeta Sûriyê de rolên girîng wergirin. Nûnerê taybet ê Amerîkayê yê karûbarên Sûriye û Iraqê Tom Barrack li ser hesabê xwe yê X'ê daxuyaniyek belav kir. Tom Barrack di daxuyaniya xwe de qala plana Amerîkayê ya li ser Sûriyê kir. Wî diyar kir ku Hêzê Sûriya Demokratîk, QSD, dê tevlî saziyên dewleta Sûriyê bibin û wiha got. Plana Serokê Amerîkaya li ser Rojhilata Navîn bi pêş ve diçe û hevpeymaneka pê bawer derbasî çarçoveyeka nîştîmanî dibe. Sûriyeka yekgirtî ji bo her kesî pêk tê. Serkirdayetiya Serokê Amerîkayê rê li ber tevlîbûna Qesedê ya nav saziyên dewleta Sûriyê vekir. Tom Barrack di daxuyaniya xwe de bal kişand ser zimanê kurdî û serkirdayên kurdî jî. Wî eşkere kir ku zimanê kurdî dê di perwerdeyê de were qebûlkirin û wiha lê zêde kir. Fermandarê Giştî yê Qesedê Masûm Ebdî û Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derva ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed wê di hikûmeta Sûrî de rolên girîng wergirin. Ev yek nîşana rêzgirtina li serkirdayetiya wan qurbaniyên hevpeymanên me yên Kurd e. Her wiha rêzgirtineka ji bo tevkariya wan a di berjewendiya aramiya herêmê de ye. Tom Barrack di dawiya peyama xwe de ev gav wekî tevlîbûna rasteqîn bi nav kir, wî anî ziman ku di vê pêvajoyê de aliyên serkeftî û têkçûyî nînin û got, Hevpeymanên berê yên ku nêrînên wan cuda ne, biriya çareseriyeke dîplomatîk Sûriyê xurtir dikin, artêşek, hikûmetek û dewletek. Ji di vê mijarê de diyar e ku Tom Barrack gelek ji vê rewşê razî ye, nêrînên xwe jî wisa bi har vekir. Me ev jî di nûçeyekê de kir dest. Di vê mijara ku wê Îlham Ahmed jî yanî Îlham Ahmed û Mazlûm Ebdî erk bigirin, Îlham Ahmed jî li ser vê mijarê axivî û got ku ew û Mazlûm Ebdî ji bo rolên nû di nava dewleta Sûriyê de hatine tayînkirin, hat îdiakirin ku Ebdî wekî şêwirmendê Serokkomar yê berpirsyariyê meseleyên Kurd li Sûriyê hatiye tayînkirin, di heman demê de hevseroka berê ya Daîreya Tekiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed jî ji bo Rêveberiya Meclîsa Gel ya Sûriyê hatiye tayînkirin, lê belê ev îdia hîn bi fermî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve nehatine ragihandin. Ev jî doh derketin û pêş wek mijarên sereke bûn ku wê êdî rol bigirin di nava Sûriyeya nû de. Rewşekî wisa heye yekser em biçin qadê nûçegihana me Ebîr Mihemed wê bi me re be ji wir wê ragîne li Hesekê amade ye em agayan jê bigirin. Ebîr tu bi xêr hatî. Lê dem baş dem baş Rênas Rênas ji bo te û hemû bînerên Nûçe TV. Gelek spas Ebîr tu bi xêr hatî hûn ji doh ve dişopînin hûn qadê ne. Êdî rewşeke nû derket pêş, Qesede doh bi awayekî fermî ji aliyê Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mazlûm Ebdî ve bi awayekî fermî hat ragihandin ku Qesede mîsyona xwe bi dawî kiriye, erka xwe bi cîh aniye û tevlî nava saziyên leşkerî ê Sûriyê bûye. Di vê mijarê de em agahiyên berfireh ê destpêkê ji te bigirin, piştra jî li ser rewşa nû wê çawa bibe, erkên nû hene ji bo Mazlûm Ebdî û Îlham Ehmed, em vê mijarê jî bigirin dest. Belê ji xwe weke ku we jî anî li ser ziman, piştî ew daxuyaniya çapemeniye ku ji aliyê birêz Mazlûm Ebdê ve hat dayîn, êdî pêngaveke nû hat destpêkirin. Mirov dikare bêje weke ku birêz Mazlûm Ebdê jî got, êdî Ji dema ber bi çek çekê ve êdî ber bi aştiyê ber bi siyasetê ve diçe. Niha li Rojavayê Kurdistanê pêvajoyeke nû ya siyasî taybet dest pê dike. Piştî ku Qesedê û Rêveberiya Xweser bi temamî hatin hilweşandin, niha çavên kolana kurdî bi temamî jî li vê yekê ye. Gelo di warê qanûnî û di warê destûrî de wê kurd bikaribin çi destkeftiyan dest bixin? Serokkomariya Sûriyê Bi rastî jî wê sozên ku daye bi cih bîne yan na taybet di warê mafan bingehîn de mîna ziman ji ber ku hîna jî zimanê kurdî wekî duwana di hefteyê de bijarde hatiye diyarkirin wekî zimanê fermî yê dewletê yê duyemîn li gelekê erebî nehatiye diyarkirin nehatiye pesendkirin ev jî diyar bû. Ji xwe we jî di raporên xwe de jî anî li ser ziman ku gelek agahî tên belavkirin, çavkanî dibêjin ku wê birêz Mezlûm Ebdê were erkdarkirin bo şêwirmendiya karûbarên Kurdî li Sûriyê. Di heman demê de birêz Îlham Ehmed bibe endama rêveberiya Parlamentoya Sûriyê taybet bo karûbarên Kurdî ew jî. Hîna jî tiştekî tekez tune ye lê gelek çavkanî û dezgehên ragihandinê jî ji çavkaniyên nêzî hikûmetê ve nûçeyan parve dikin, dibêjin ku ew hatiye qebûlkirin û ew ê di demeke nêz de Serokkomarê Sûriyê va mersûma bi fermî ragihîne. Niha me berê xwe daye kolanên kolana bajarê Hesekê da ku em nêrînê welatiyan bigirin. Ew çawa li vê fesexkirinê hilweşandinê meyze dikin, taybet ku ji salên dirêj ve 2015 de Qesedê rolek lîstiye. Kolana Kurdî li vê yekê çawa meyze dike, bi dilê waye yan na? Em jî niha li kolanê ne, li kêlek min jî welatiyek ji ew bi xwe ji koçberê Serê Kaniyê ye. Em dixwazin nêrîna wî bigirin. Tu bi xêr hatî. Xwedê xêrê bode gelek spas. Gelek spas. Tu bi xwe jî ji Serê Kaniyê ye. Doh daxuyaniyek hat ragihandin, îdê Qesedê hat hilweşandin, Rêveberiya Xweser hat hilweşandin. Te çawa mêze kir li vê daxuyaniyê, te çawa dît? Taybet ku niha tu jî koçber î, hîna jî tu venegeriyaye. Daxwazê we çi ne? Bi dilê we bû yan na? Wala te dî birêz mezin Evdê ew biryara ji bo gelê Kurd e yanî rast dî ji bo ew ew şer berdewam nebe. Te dî êdî bes ye xwîne ev 14 sal ev ev gela êdî teevî yanî bi rastî. Ji bo me jî ji bo Serêkaniyê jî em em dixwazin vegerin. Te dî ew jî ji bo ew jî destûr de hat ew kirin ji bo em vegerin ji bo koçber gişî vegerin. Te dî Efrînê jî nikî vegeriyan. Êm ez vê biryarê do daxuyaniya do dibînim ji bo gelê Kurd baş e. Ji bo zimanê Kurdî, zimanê Kurdî bibe şiklekî resmî, şiklekî avahî di nav gel de û ez wilo dibînim baş. Wekî dî, wekî dî daxwazê we çi ne? Hûn hêvî dikin, hûn bawer dikin ku Sûriyê di vê pêvajoya nû de bikar bê mafê Kurda bidê wan? Wala bi rastî yanî lazim yanî wilo be. Em em wilo dibînin yanî. Ev Mezlûm Evdê birêz Mezlûm Evdê te dî çû hat carek di dostê. Ev do daxuyaniya dawiyê ji bo hevweşandina Qesedê. Yanî ev biryara dîsa ji bo Kurda bû, dîsa ji bo wan e yanî. Piştî ev şehîdana gişkî yanî em bêjin 11,000 şehîdê me çûn. Yanî zimanê me jî bibe fermî em gelekî yanî razî ne yanî. Spas ji bo te. Spas ji bo we jî. Belê dixwazim berê xwe bidim welatiyekî din jî ji bajarê Hesekê. Mamoste tu bi xêr hatî. Te çawa dît ev daxuyanî? Ev li gor nêrîna te pêwîstî bi vê yekê hebû? Ya, ji xwe tekoşîna me girêdayî vê vê rewşê bû. Heqa se sal me tekoşînan bi çekdarî kir. Me welatê xwe, erdê xwe, bajarê xwe, gelê xwe parast bi tekoşîna gelê xwe, bi xwîna şehîdê xwe. Îro jî ji xwe encamê wê tekoşîn û berxwedanê em giheştin astê herî bilind û giring di hundirê Sûriye de. Di dîroka Sûriye de, di dîroka Kurda de carekî tenê îro em gihaştin vê astê. Got Kurd di hundirê Sûriye de bûn xwedî stato, bûn xwedî maf, bûn xwedî heq, bûn xwedî xwediyê qerarê di hundirê Sûriye de, bi şirîkantiya me di hundirê Sûriye de em îro ne wek do xwe dibînin, em îro xwe şirîkê dewleta Sûriye dibînin, ji îro wê di wê kes nikaribe statoya me yan nasnama me îmha bike ya înkar bike. Em di vê rewşa tarîx û dîrokî de vê rewşa han li gelê Kurd li hemû dera pîroz û bimbarek dikin. Rewşa me ji new'ê tekoşîna çekdarî em derbasî new'ê tekoşîna siyasî dibin. Di dinyayê de me jî zanîbû wexta ku em şehîd dikevin ew ê ti carî bi çekdarî û bi şer û pevçûnê wê hel nebe, dawiya dawî jî wê bi diyalogê hel bibe, di riya siyasetê wê hel bibe. Em di her hêlê de hazir in, li hemû perçeyê Kurdistanê jî bi vî rengî tekoşîn dibe, haziriyê me jêr hene, em ê tekoşîn bikin û heqê Kurda îro gava ewil em derbas dibêne yê, îdin em ê Tiştê mayî bi tekoşîna siyasî misoger bikin ji bo gelê xwe. Em dibêjin gerî gelê me dilê wî sax be, bera li dû tiştên diayet û tiştê vala nerin. Îro dagirtî tarîxa gelê Kurd di hundirê Sûriye de wê tekoşîna me dagirtî derbas bibe, misogerî derbas bibe. Tu behsa têkoşîna siyasî dikî. Piştî ku çek hatin bêdengkirin, ew têkoşîna siyasî ji bo çi lazim e? Daxwazên we yê sereke çi ne di nav vê pêvajoya heyî de? Daxwazê me yê sereke ku qediya me, pirsgirêka me di hundirê destûra Sûriye de misoger bibe. Em ji ber ku ne ji îro de, ji tesîs û siyasetê desthilatdarî hatin Sûriye, xwestin gelê Kurd îmha û înkarê derbas bikin. Hema bi tekoşîna me yî 15 sal bi şerê di hundirê her DAIŞ'ê de, hundirê rejîma Sûriye de, di hemî kesê ku xwestin ku hundirê Sûriye alozî derxînin me tekoşîn kir, me bedel da, me şehîd da, me xwîn da û me birîndar dan, ji bo wê jî îro encamê wê tekoşînê yê. Em ê vê bi ser bixînin, bera kes nefikir û mitala neke. Em serkeftî ne, em şirîkê dewleta Sûrî dibin, em ê li pê pirsgirêka xwe bin, bi gelê xwe, bi hemû îmkanat û taqatê xwe, wek ku em gihaştin vê astê, em ê bigihên encamê herî serketî înşala rojê bê, wê ew îsbat bibe ji gelê me re. Gelek spas mamosta. Gelekî spas, serkeftin ji bo we. Spas. Belê Rênas ji xwe weke ku we jî dît nêrîn cuda dibin her ku cuda bibin jî lê Kurd bi rastî jî bi israr in di vê yekê de ku mafên wan yên bingehîn di destûra Sûriyê de werin misogerkirin. Tenê ev yek dihêle ku baweriya wan hebe ku ew ê mafên wan werin qezeçkirin. Di heman demê de tekez dikin ku ev Gav pêwîst bû da ku şer were rawestandin û êdî hemû jî bikaribin bi rêya diyalogê û di warê siyasî de qezencên din bikin. Baş e, em gelekî spas dikin Ebîr. Hem te agahî jî bi me re parve kirin, di heman demê de jî mêvanê te hebûn, nişteciyên herêmê jî nêrînên xwe parve kirin derbarê vê ku qesede erka xwe êdî misyona xwe bi dawî kiriye di vê mijarê de. Nêrîn jî hatin girtin. Em gelek spas dikin. Quwet be ji te re. Gelek spas ji bo we jî.